Yanî dewletek gava nikare bi aştîkî civakî ew peymanekî civakî digel civaka xwe çêbike, ew dewlete şansê xwe yê serkeftinê nînin yanî. Çimkî dewlet li ser civakê xwe ava dike yanî. Dewlet li ser çi xwe ava dike? Xwe li ser civakê ava dike. Gava şer di nêv civakê de hebe, gava neqebûlkirina vê dewletê hebe, rewabûna vê dewletê namîne. Ev dewlete yanî hêdî hêdî zeîf dibe û ber bi hilweşandinê ve diçe. Heta wek hikûmet jî ber bi hilweşandinê ve diçe. Ji bo vê lazim e em em wisa fehm bikin, yanî heger Sûrî bixwaze sîstemek Sûrî, dewletek Sûrî gorî civakê bê çêkirin, lazim e aştiya civakî pêş bêxe, lazim e peymaneke civakî li gel civaka xwe bide çêkirin heta ku meriv bikare bibêje ev sîstemê bimeşe. Modêla rêveberiya xweser modêlekî xwecihî, demokratîk di hundirê ve 14 sala de hat avakirin û heta niha jî li ber xwe dide. Aliyê siyasî, aliyê civakî tecrîbên pir cidî çêbûne, aliyê eskerî xweparastin pêş ketiye. Ev di nêv civaka Sûrî tevayî de gereke çêbibe.